Bî 15 saet berala hêriş kiriye gencekî ku demê zirka da çîte Evrostî genç Ereb e akincî Evrostî ji qutabxanê da çît gencekî 18 salî bû da piya çîta mala xwe 15 saet berala hêriş kiriye gelek birîndar kir em çûne ji me gel nojdara xwe nojdara gotî rastî jî birînê wî gelek giran in birînê wî kîr in ew birînê li serî bi taybetî gelek ziyan gihandiye nêzîkî çar bitlê dixînê daynê belê dê pêdivî çavdîriya çir jî bît bîneran li Duhokê gelek cara ev haletarî dan sayet berala hêriş dikene kesa heta nû ke ev kêşa berdewam e ev gencê ev rûke ji nûkel nexweşxana wir hatine li pişt min nojdara pêdivî bû kîrê belê me jî rewşahîdî bi rastî jî bîneran birînê wî kîr û giran bûn 15 sayet berala heta hêriş dikene kesekî bi rastî jî dê hincin in dê gelek bêserûber kin. Xêra xwe zalamek wê raçûye, ewsa jê dayne paş û verevandîne û gihandiye nexweşxana wer hatine ya Duhokê. Wekî me amaje pê day, 15 sayet berela bûn, birînê gelekê dikîr li ser leşê vî gencî dirist kirine. Gencekî ereb e di jî 18 saliyê de ku li qutabxanê bû li Zirka da piya çîte Evrostî, çîte mala xwe ku akincî Evrostî ye. 15 sayet berela delîve de ku nêzîkî bangê mexreb bû, cade pitirê wat vala bûn, xelk çûye mala xwe. Teyva Remezanê demê nêzîkî bangî bi rastî jî gelek xelk qesta mox dike, gelek xelk sercedana hête dîtin. Lewa van 15 saya hêriş kiriye û ev gence birîndar kiriye. Bîneran eger kêşeya sayet berla neyête çareserkirin, ev saya servaca de neyêne rakirin dê ev cure rîdanet berdewam bijî bi rastî. Mawekê dirêj e kar ser şilteyerê sayet berla te kirin. Belê heta nû ke kar dest pê nekiriye. Ev sal serceda têne dîtin, xelk rojane vîdeo bo gav firet ket gazî xwe digehînît ku pêtiviye ev kêşe bê de çareserkirin ev saya ji va kolana û berdergehê xelkî bêne rakirin da ku çirî danê diyê dûsa çênebin. Xwedê neket ev gence jiyana xwe ji dest yan sibayî hêrişkene zarokê gelek cara vîdeo tekewat qutabiya me firet ken demê spêdêzî qutabiyê taybetî seretayî newêrim çine qutabxane neşêm çine qutabxane xwe ji ber va sayet berra revdeka sal berdergehekî bît ew qutabî dê bizdiyê dê tirsît gelek êdî neşêm çine qutabxanê xwe lewa daxwaz ken zîtirîn dem ev kêşe bi şêwekê bêjin êkcarî bihête çareserkirin da ku ev rîdane dubare nebine vel Duhokê.